Mistefa Bedirxan, Mühendisê Şaredarî Bajarê Kobanê. Em li vê derê niha hûn dibînin me kar dest kolana mihetê kirî. Ew kolaneke reîsî esasî bû, çişkî bunya tehtiyê xirabe bû. Em niha me destpêk meşra teqsîme sê merhelan kirî. Merhela yekê hûn dibînin oliyet me re pênc oliyet olîkar e. Em ziftê ro dikin diqeşîrin, terhîl dikin. Merhela didiyan me em meteryan çê dikin, nal cem me meterî cahiz si meterî heye. Erdî dirêjî meterî me cem me li vê derê 5 mîtro bi 50 santîmî hene û teban em hîn sî din jî çêkine. Hûn dibînin demê talê de cew hotê xêrandin em baran pir e ew me hesabî xwe û baranê û lê gişkî kirî sebî tesîrê li vê şarê me nekê. Em merhela siyan dest bi kevirê enterlûk dikin. Teban ku berî em dest bi kevirê enterlûk deynin ew bikin badî me qeşortî wê aliyetê me re alîkar bin kilê derbê em teban li vê derê gişkî qeşit dikin, teswiye dikin, zirada xwe tînin ferş dikin. Lox dehl dike ji me re mezbût, rest dike binê tehtî em şebab dikin mezbût dikin em pê re jî dest bi kevirê xwe dikin. Dirêjî vê şarê hûn zanin 580 mîtro, 60 mîtro teqrîben. Erdî xwe 16 mîtro ne. Taban resîf mesîf jî darin 13 mîtro. 13 580 ye teqrîben. Vê derê kevirê honî kê têkeve der dorê 7500 mîtro 8000 metr murabba wê têkeve. Taban kêlekê jî kêlekê şerqî û xerbî jî em kê mecrayê têkin sebî ku av em avê tehwîle meteryan bikin.